مرحبا تماشاوان هێژە اون خێراتن سەرسەرا سەرچاوە هاتن بەرنامەیە پانۆراما هەفتێ بەرنامە پانۆرامایە هەفتێ ئەمێ وەک ناوێ وێ ئەمێژ هەفتیە ڕۆژێکی ڕۆژە یەکشەمێ سەعەت 22 ئامەدێدا ئەمێ بوەشینن ئەوێ بێوەشاندن ئەv بەرنامە ji hêla rêveber û bernameçêkerên çarpel medyayê ve tê amadekirin em ê bûyerên heftane em ê şirove bikin. Bername wê weke sohbetê birêve here yanî ne ku em bêjin wê moderatörek bipirse û êdinê bersîv bidin wek sohbetê em ê birêve bibin. Carna dibe ku em xeberdana hev لهب بدن بريجي اوجي تشتي وساي çünkü de sohbet ederci tişte usa şeydi ve tamaşavanın hecadda mako çarpel medya dest bi weşanekir bahsa him prensiba kir û hedef da pêşyafı hedef sereke ku çarpel medya da pêşyafı go em ji bo ku xeta niştiman perwer û demokrat li Bakurê Kurdistanê pêş bikeve em ê bixebitin ev bername jî bi wê hêviyê hat rolê ji bo ku ew xet li Bakurê Kurdistanê pêşkeve. Dîsa em hêvî dikin ku ev bername bigîje wê hedefê û ez dixwazim mêvanên xwe jî bidim nasandin lê beriya ku ez mêvanê xwe bidim nasandin ez tiştekî dinê jî bêjim hûn temaşevanên çarpel medya hûn dikarin pirsan jî bikin û hûn dikarin ew sernivîsên ku em behsa wan bikin bûyerên heftê hûn dikarin wana jî binivîsînin ger wextê me heve em ê li ser wan jî bisekirin û ku tineve jî em ê bihêlin hefteyekî dinê. Mêvanê min kek Elî Kemal Doğan bernameçêkerê nû dem û dewran û ji wî baş nas dikin û dîsa ji rêveberiya çarpel medyayê kek Nîmet Mumtaz Aydin'in keko hûn xêratin sersera serçava rahatin ez hêvî dikim ku kêmasîkî ji bo nasandina bernameyê hebe hûn temam bikin. Spas. Spas navxerê da dît. Türkiye masî têda nehêşt. Ger tiştekî ku hûn derheq bernameyê da bêjin tineve em dest bi mijarê xwe bikin hema mijara yekem li dewleta Yekbûyiya Amerîka çi dibe em zanin ku çi bû em bêjin hilbijartinek çêbû di wê hilbijartinê da Biden bi serket yanî Partiya Demokrata bi serket komarî têk çûn lê belê wek wan zarokên piçûk ku tedî wexta ku dileyîzin û ku têk diçin divê ez qebûl nakim na ewaya ev yanlış e we hêle li min kir û filan Trump jî bi wî rengî got hîle çêbûne ez qebûl nakim werhasil ew kêwana heta heftiya borî jî dewam kir û Biden gazî alîgirên xwe kir got hîle çêbiye gere em qebûl nekin û ew alîgirên wî ku nîjadperestin herî xedar ew kişiyan Washingtonê li wirê top bûn û bi ser kongreyê da girtin avahiya kongreyê da girtin li wirê şer û pevçûn çêbûn ez bawerim di kes bû vêga wisa têbîran di kes jiyana xwe ji dest dan leşker çar kes bûn çar rast roja ewil di do bûn paşiye demekî di doyê dinê jî çûn pênc kesin be bawer dikim pênc kes yek polîs çar hev ji xwe dawa zêde dibe herê û ez zanim ku
leşker hatin da avahiye da şebek durdaman razan lure bi postal xuba luan salonên avahiye razan براستی او دیمن تاریخی بود بله کک علی کمال از خوازم دیتنین تا سرویانه Yani mesela Trump despeki da xyabu Trump bu Amerika bir problem ve ki pişte meheki falan me gişkan naskir keski derevçine tiyatroydu ki zaten ve daviye vındızanın tiyatroya heri mehimzi got min nexaşi girtiye covid girtiye dur rojan da xaş bu yani ve ki sadece şu vat belki xasvi tişezi jibo bekarveni tişte interesant yani her xas ve gelek her rol derevek dikir tişte dikir bir iki bar nakoki derdiket çaba Amerika'yı yan pişkiriya vikir ve xyaye Amerika'yı belki ev nicat perestiye temsil edeke tırsa dervayı temsil edeke tırsayı ev Nav Amerika'da Latin Amerika'yı yanzı reşene ev peşte buyna van vitterse temsil edeke loma pişkiri girt nav civatı da berezi bir xed got yani az gerek tişte kabul mekim tişte verdi got mümküne ne betene planı ki ve bir gora planı via vatışyana kırtış ki dinezi hebi belki emi ve keski narsist naskini jxe prezike xapır mühim dibini belki xavek mesiz dibini ev her iki de nexaşiye vekta narsizm gerek zede bun nexaşiye le aliye dine de mümküne brastizi baber mevi evanda dike بله nexaşi ki mezintire ez vekta Trump dinerim yani işareti simptomi keski nexaş dibinin baveki ba Trump. بله کەکنیمەت ez xwazim tiştekî ji te bipirsim niha wexta ku Biden kar kir ew rojnamegerên Tirka ji şvevekarê hûn dipirsîn digotin gelo wê Biden ji Tirkiye re baş ve ya ne baş ve încer gelo ew ê Biden rêveberiya Biden ji Kurdara çi bîne tu çi difikirî di wî warî da بیامن yani mesela politika Amerika bi tevayî li gor seroka wiha sedî sed nayê guhertin ji bo hemiya jî nokta herî mühim berjewendiyên wan in û dora li gor kesayetiyê û li gor bêjin polîtikayê wanên بچک خود پولیتیکای وان خو بخد د تملا خود هنک گوهرتیه هنک بریا متدن حشک هنک بریا متدن نرمتر یا جی بویژن دادما کو هلوست گرن و هلوست بو وقت کی فره او دکن هنک جیانه دخوازم تافلین انجام بگیرن گوهرتنین وها لی دو سری ده منفعت امریکایه و امریکا لوی هریم لوان هیزن اکتورن مهم یه اوی برچاو دگره و نزدیکون و دوربون آوان امریکای برچاو دگره دما کو مرو وانا توا ده بره هبدو yani farkiyetek ve navbera Biden farkiyetek nazik navbera Biden o Trump da ve hebe Trump merve nizamı ve çibke o le Biden yani bejin siyaset medareki pır tecrübeye yani beriya ve bername min xas serokin beriyen Amerika beriya ku bibin serok u çikari kirine min dama kulwan mezekir براستی ترامپ gelek خصوصیت خو جیان دنیکای پر جدایه جاره که ترامپ
يعني أبي يعني سروكين بريين أمريكا حمو بتجربنا شهر حبيوان باوردكم عسكرا أو جي هفترين أون يعني بلندن هناك شوان شوى ام تفناس كن وقت جورج واشنطن كو یک دام زرینره وانا و سروکی یک همه آیسونور کو ام تفناوی زانن لیین دنیکایی 14 حب جوان يعني جوان 45 سروک in امریکا 14 حبوان جیگره سروک بونه بریا بن سروک 4-5 حبوان والی بونه 4-5 حبوان سناتور بونه 4-5 حبوان من ایالت خدا او بونه برای ایالتی بونه هنک جوان باقام بونه وزیر بونه هنک جوان جی دیپلمات بونه نیمت از دخوازم تو بالا تماشاوان ما بکشینی سر ترامپ سرکپتی بو نه سرکپتی بو دوی وارداتی چی بیش ترامپ يعني بيجن جبو تش سركفتي بو جبو كردا قنا سركفتي بو جبو امريكاي د مسألة آبوری ده بلکه او جسارتا کو اوباما و بوش و یه دن نشان ندان وی جسارت نشان دا دوی وارده مثلا بجن بچینه را دست بکی او بره او پیمانین کو بره امضا کربو لاغو کر و نووا بازاریه کنو کر هر وها مثلا یکیتی اروپا جی گلک تکیدیم خوی آبوری بر چعبادا در باز کر دوان واردا یعنی بجنالی آبوری ده دما ترامپ مزنبونا اکونومی آبوری گردم دنی زده تر بو جبروی ویا تاثیر کر کو خلق بهتر اساسه خو یعنی اف دگل کو پولیتیکای ده بجن تشتی کو کر نه راسیونال بو نه ببجن کو ملت هینه وان متود او ابو بونجي لوان تشتا هیچ کو ملت دنگی خو حتی درکه بده و مثلا بیانیا داجی مثلا اسپانیولیا داجی رابو وی دیواره کو بره دست بکربون کو حتی درکه دامون سکناندن وی او کر وی دیواره چکر دناورا خو مکسیکای ده راست نیمت مثلا آبوریه دا ترامپ بلکی هنک سرکپتی بو لیبله دما ترامپ دا د کریزن مزن درکتن یک جه او بکشتناوی رشکه بناوی فلوی بو تشتکوسا بناوی بگنای بکشتناوی کریزک مزن درکت لامریکا و دیسا د مثلا کووید دا براستی امریکا لگوری دولتین دنا مرد وقت تکچونک امریکا هه نظام که علی کمال دبی واردا او چویجه و ام دوسیا خوی امریکا برا گوتنه که علی کمال هبن ام دوسیای امریکا فرایه هین کتنی از چند تشتان ببیجم داوی امریکا ترامپ گورا یاسای امریکای حرکت نکر کیفیت آنی وکی آنی ترادیسیونا امریکای بیوی آلیه با وی سربن هف کر ترادیسیونا امریکای گونه دا سر قانون و نظام تشمشته ور وک یک آرمانج کیفیت آوی برجواندی بو بوز هر تشته دا وی دخواست جبو خازی جبو شرکت داخل در دور خازی تجارت بکر لوما وی devlet jibo berjevendiyê xe gelekî bikarani îro min tiştî xan mesela derheqê Trump da tê gotin wî weka wan heye ji bo arşîvan ji bo arşîvkirina tiştan yönetmelikî wan heye ev gora wî hereket nake çi ki tê pêşiyê tiştekî ji wî ra ji bo wî fayda tune wan giştikî xirab dike ji ber wî dibêjin wexta hikûmeta nû hat ew ji bo wî bibî gelek problemekî mezin
ki arşivan kom bike tiştan bir ders bexini derhak evi da mümkün ve evi derkevi gerek bir dad bikin ne navi her tişt xrab kiriye yani tişt ne iş diye ve çidi bejin nişan bide xrabiye vi yekizi tabi mesela Amerika'da kanuni ki var ya 5 salan gerek mero ve şehrini işte ki prezidenti ki başkanı ki kiriye serok komari kiriye Trump dikari müracaat peki ve derhini 12 salan zi jibovi verxuyaye yani zede tiş meronlu karibi kerle hember Trump le ya mühim naha ali politik ba xılas boynaviye jibovi kartekirin pişte vi esteşkediniz bebejim pişte vi roj min general ki Amerika'yı gudarekir yeki pır merov ki kurbu yani zane bu ve digot yani kanunu Amerika'yı da parti ki sistem ki du partiyi tine esas dikari zedetir partiye bir mümkün hep işte via ba partiya Trump vekbi bir du beş daviye demokrasi dikari bir du beş neticede dikari vek ki sistemi ki zedetir bu partiyan çebebi kayamı biner ne evet çebebi az dibêjim jî yani wî biçek dûr e yani sistema Amerika her çiqas yani partiya siyasî jî derketiye li hin dera senatör jî qazanç kirine ya jî bêjin nûnerên meclîsê jî qazanç kiribin piranî ser didiya di meşahetana di wî warî de ew tune lê vê carê bawer dikim Trump van kirinên xwe gelek komariya ji xwe da xeydandin û mümkün e ku di nûnertiya temsîlkariyê yani ya bêjin meclîsa wan de ew mesela darizandina Trump derbas bibe senatoyê da her tim her eyaletek nel ser nüfusê ye li ser ew her eyaletek du nûner beşdar dibe dûr de dengeyek heye lê gelek komarî senatör jî ev kirinên ku Trump kir ku li dervayî tradisyonên Amerikayê ne ew jî gelek bihêrsin û beewin gervana jî dengdanê da xwe nîşan bide kare Trump ewa wî bêlav kirin yani wê çaxê carek hilbijantin hektinê kare xwe nîşan bide wek ew nîşan bide ji sisê di do lazim e yani ew jî nizanim ew ê çiqas serkeftî ve ez nizanim lê divê ku ji sisiya di do bêjin em ê Trump ezil bikin yani ew ka wî ezilkirinê jî çi ye ew ê di pêş de nikaribe bibe serokkomar xeynî wî jî wek bînak derbasî tarîxê ve yekî ku li gor qaîde û usulên Amerîkayê tev negeriyane wek ku bê ew bê darizandin bi wî ewayî bibe mînakek ji ber ku di tiştê wa dîroka wan da carek biye ew jî cîgirê serok ciyê wî girtiye dema bawer dikim dema Nixon da wisa bû lê evê dinêkeyî de her tim tradisyonek heye û bi wî ewayî derbas biye ji xwe dema ku min evê ji mart ku bên ew 45 serok dewletê yani serokên Amerîkayê ku berê hemû bi awayekê bi polîtikayê û karê dewletê ve bilî bûne Trump qet wî awayî bilî nebiye û awayê îdara dewletê de jî xwendina wî tune yani bêjin xwendina wî akademîk tune ez dixwazim tiştî pirs bikim wek tu carek tevgeriye yek Elî Kemal 20 deqê me qediya heye em li mijara yekemin em neh deh mijarê me hene ji ber wî em ê Kurd derbas bibin em ê vegerin welatê xwe ez dixwazim xemgînîkê xwe bêjim kesekî ku min wî naz dikir tekoşerekî doza Azadiya Kurdistanê Rêzdar Mahmud Timurtaş
çû ber dilovaniya xwe ez ji wî û gelê Kurdistanê ra ji malbata wî ra ez sersaxî dixwazim hêvîdarim ku ew zarokên wî û malbata wî dengê me here wan û li ser navê hemû welatperwerên Kurd ez ji wan ra sersaxî dixwazim cihê wî bihişt be. Niha em ê mijara me didiya li welat li Bakurê Kurdistanê sê em bêjin sazî yan grûp em bêjin sê saziyên ziman hene. Yek jê platforma zimanê Kurdî ku ji neh partî û rêxistina pêktê heye. Yek jê tora zimanê Kurdî ye. Tora zimanê Kurdî bi piranî wek alîgirê partiyekî ku zêde ji Kurda deng distîne. Wek alîgirê HDP tên naskirin. û yek jê jî jê ra dibêjin Hezkurd. Hezkurd jî bi rastî Kurdên oldar wek Kurdên oldar tên naskirin. Lê ew jî çiqas li ser hevin di wî warî da jî di nava wan da jî hinek pirsgirêk hene. Hinek dibêjin vay em bûn komel Hezkurd emin, hinek jî dibên na em hereketin emin. Bi wî awayî pirsgirêk jî hene. Lê gavên baş jî tên avêtin. Çi ne? Her sê jî di mesela zimanê bijarte da ku dewleta Türk di yasayên xwe da wî mafî derxistibûn ji bo ku şagirtên dibistanan wê dersê bibijêrin daxuyaniya dan û xebat kirin. Her sê jî kirin. Ew ciyê şanaziyê ji bo me Kurda. Dîsa di 21 Sibatê roja zimanê Kurdî ye. Dibêjin ku wê di roja zimanê Kurdî da ew ê evana bi hev re kampanyekî îmzayan ji bo ku zimanê Kurdî sê xwestekê wan hene. Ew divên du xwestek lê dikin sê. Wexta dijmêrin dibe sê. Yek jê divên bira zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê. Di do divên bira zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Sê dibêjin bira saziyek zimanê Kurdî ava bibe. Wek çawa ku saziya zimanê Tirkî heye. Bira saziya zimanê Kurdî jî bê ava kirin. Ez ji kek nîmet dest pê bikim. Kek nîmet di vî warî da tu dikarî çi ji me re bêjî keremke? Pirsa ziman pirsa herî girîng e ya min ji bo Kurdistana Bakur. Roja ku dewlet hatiye danîn ku em bêjin awawî Kanûna Esasî ya 1924 yani awawiya hukûqî ku ji wê rojê ve zimanê Kurdî tu nehatiye hesibandin û Kurd jî wek milletekî ku tu nehatiye hesibandin. Ji ber ku Kurd wek Tirka Mislimanin ji bo ku Kurd rengê wan wekî Tirka aynî rengin. Ferqiyeta herî mezin ziman biye û dewlet bi asîmîlasyonê daye pêşiya xwe ku em dema ku Kurd Kurdî ji bîr bikin, Kurdî ji holê rabe wê pirsa Kurd jî wê bê çareserkirin wê tev tabiê Tirka bibe. Bi vê polîtîkayê meşiyane tabii ev polîtîka hêberiya Cumhuriyetê dema İttihat û Terakî û hîn beriya wî jî yani hêdî dî şekil girtiye û ewa wî jî em bibêjin peymana wî jî 1924 ku Kanûna Esasî ser wê di wirda 1924 da dema derket di wirda divê yani zimanê vî Tirkiye û Cumhuriyet ya Tirkiye ya Tirkaye hemû qanûn li gora wî hatiye cîkirin.
جبروی yani nokta heri ku devlet jera pır mühime jbome jî ya herî mühime parastina Kurdî parastina Kurdayetiye jî li Bakur derengî be jî ev mijar niha biye mijareke sereke ketiya Rojava Bakurê Kurdistanê ciyê kêfxweşiyê ye ciyê kêfxweşiyê û hezar û hejde bû bawer dikim platforma zimanê Kurdî hat avakirin ji alî neh partiya va û heta niha partiyên Bakurê Kurdistanê gelek cara yani her çiqas xwestibin jî hin wara da li hevdû jî bikin lê pir demî bîye lê di vê carê HDP ku her çiqas ji xwe re navê partiya Kurda me ya Kurdistanê me lê dengê xwe ji Kurda digire DBP dahil vana tev têda bûne yani em bibêjin xeynî Huda Parê û Hak Parê hemî partiyên ku hebûn wê demê piştgirî dan û bi hevra platforma zimanê Kurdî avakirin lê mixabin sala piştî wî tora zimanê Kurdî divê mixabin ji ber ku tora zimanê Kurdî karê ku dikir dikarbû di nav platforma zimanê Kurdî de jî pêk bîne û salek piştî wî jî hereketa zimanê Kurdî ew bû hat avakirin ew jî yani 2020 bawer dikim ew jî yani bibêjin heta niha û di bernama wan da di gotarê wan da tiştekî ku ji platforma zimanê Kurdî cudatir tune yani dikare hebe dibe çend platformê dinê jî hebin lê pêwistiya wî tune bû pêwistiya wê hebû ku hemû Kurd di vî warî de mil bidin hevdû bi quweteke mezin bernameyeke fire ku mesela ziman hem têkin yani Rojava Tirkiyê û bi dewletê zorê bidin dewletê û her wiha tesîrê li Kurda bikin ku Kurd jî bêtir zimanê xwe bikarbînin dirêj nekim ez dorê hinek vêlim ji kek Elî ra jî yani ez dixwazim bîrûrayên te di vî warî da çime çimînin tij merabêjî keremke yani ferxiyata navbêna Tirkan û Kurdan di çend aliyan da xuya dikerî yek ziman yek ji wan e tarîx ji bo kesekî tarixa qîmet didin tarixa xwe ji bo wan tarîx ferqiyetî mezin e nizam ew ba milletê me bi milletê Kurd ew çiqas Kur e ew tişkî din ye belkî zêde Kur mebî lê ev ferqiyet ji bo milletan mühim e wekî dinê mesela dînî de rastî devletê dînê devletê Hanîfîtiyê li Tirkiye ji ber vê mesela ji bo Sunniyan berê problemekî mezin tune bû wî aliyê baş ji bo Kurdên me yê Rêha Qelebî problem hebû lê daviyê jî Tirkan ji bo wî zî tedbîr girtin mesela Kılıçdaroğlu kirin serokê CHP ji ber wî Kurd Elevî zî kirin parçeyekî devletê yani aliyê problemê wanê dînî zî zêde nema veke îtiraz ji ber wî ziman zêdetir derdikevî pêşiyê dervayê ziman tişkî dinê heye ez bawerim gelek mühim e ew zî di temsiliyetê da bêadaletî Kurd di temsiliyeta devletê da ekonomiyê da tiştên dinê da nay temsil kirin yani ew giştik hatine marjinalize kirin ji ber wî Kurd dikarin wî tiştê zî derxinin pêşiyê ew jî çawa dibî bi sistemekî bi parastina sistemekî ademî merkeziyetçî niha yekê dinê yani ferqiyetê da çi menfaatê ekonomîk ev menfaatê ekonomîsî bi destê ketê vekirin temsil kirin bi destê burjwaziyê lê fırsat nedan Kurdan burjwazî ki wanê serbixwe çêbibî ji ber ki ew kî bû bûna burjwa axa û begê me wexta derbazê kapitalizmê bûn ew sermaye bû bûna sermaya Kurdî
fırsat neden vi aliye da problem heye loma zaman zedetir dert kevi peşiye hem mesela zemin hem de ser mesela zemin bisekinni hem zi mesela temsiliyeti grani bidene mesela temsiliyeti le zaman jibo ki zaman be karani nem çava dikarne zemin atraktif kine problem ki eveye naha gerek Kürdeme yani Kürdeme insan psikolojiye insana zi vekta zemin dinerin eğer zaman ki aristokratik bu yani zaman ki sosyatik bu jibo gel zeletir atraktifdi bi ya jiboyi gerek tabaka ki mey ver çebibi gerek pişkiriye bidene tabaka ki mey vek وها مرو وقت على دنری دخازی وک وام ببی چه ببی اوزی آریستوکراسی ببینه تشکیل ببینه نظام چه یعنی فرقیت کبی ملت وقت على وان دنری او حزب که گوروان وک مدل وان بحثبینه لی ام مدلانان tabi na carcaran Kürt keslerde kevin orta kesi ve karakteri de arkaikin yani işte kem ev nabın rol modeli civatan jibo hortan yeni lazım ettiş yeni lazım zedetir modern. Bele ez dixwazim jî çend gotina bêjim müsaade we hebe niha 100 sale ku dewleta Türk eva 100 sale divan salê paşî da zimanê Kurdî nas kirin 100 sal bêje qediya digotin Kurdî zimanek tineyê qartkûrt e û nizanim Kurd tinin û filan û bêvan lê em hatin di vir da derketin ez dixwazim di wî warî da tiştek ku serêm da derbas bû ez dixwazim hinkî behsa wî bikim ez zarok bûm em diçûn dibistana seretayî hevalekî me muaşeret kolû başkanî jê ra digotin muaşeret mamosteyê me wî wezîfe daviye ku kî bi Kurdî bipeyive wan tespît bike me ji me serê kelîmeyê 5 kuruş pere ji me distin wê wextê pê pirtûk distin ku em îca wan pirtûka bixwînin îcar êvar bû wexta ku garana gund em vê garan yani heywanê me ji çiya dihatin xwarê em diçûn pêşiya heywanê xwe em me wan dibir malê îcar pir efû bikin kera me ji wê da hat min gazî kera xwe kir min got tişû min dî got a Kürtçe konuştun zanî got Kürtçe konuştun û rabûn nivîsan roja dinê em çûn mektebê navê min xwendin gotin ê ku wê 5 kuruş pere bide yek jê jî zanî jî min got ji öğretmenan min got wallahi min gazî kerê kiriye ker bi Tirkî nizanim kera me bi Tirkiye me çawa gazî bikinê min nizanim ji wê bonê min gotiye tişû îndî Kurdiyê Tirkiye jî ez nizanim încar em ji wirê hatin îro li hin zanîngehên Tirkiyê beşa Kurdî heye bi nav nakin dibêjin beşa nizanim zimanên çê wele nizanim navekî lê datînin zimanên ku dijî tiştek wisa ucûbe navekî lê datînin û hin televizyon vekirine bi zimanê Kurdî TRT Kurdî vekirine lê belê vê gavê jî iktidar blokiya vê gavê divê Kurd hene lê bira bi Kurdî xeber nedin yan jî bira bi Kurdî perwerde nebin yan jî bira Kurdî nebe lê Kurd hene Kurdî heye lê belê bira Kurdî nebe zimanê perwerdê ku bibe zimanê perwerdê wê Tirkiye perçe bibe em îro hatine dûr da derketine ez hêvî dikim ku ev xebatên ziman û ew her sê em bêjin platforma ziman û tora çand û ziman û hez kir hêza xwe bikin yek û ji bo ku zimanê me bibe zimanê ferwî û zimanê perwerdeyê
ام تبجي البشتوانا و تكبر ناب خباطي او جالك برباش بده از باورم كيك حنفي او دولت جي هن فان تشتاب ده برچاوي خود كرم كيك حنفي حتى أنا دولات ده قانون أساسي ده حبونا كردا كل تركيا هي قبول نكريه زمان کردیجی وقت زمانك لكل آخا تركيا يا إيرو حدودين تركيا يا إيرو تي پیواندن قبول نکریه ده پراتیکه ده بریارنامه ده اوه ده قبول کریه اوجی ده اوهوی هنه یک پشتی 10,000 دیا آک پارتی هات اقتداره و خواست برد برنامه وانده بو بوی آواجی دنگ جملت اگرتن که امینیزی یکیتی اوروپایی ببن و دوی وارد جبوکو وان شرطین اوروپایی بجیبینن او یک اوید دیا تکنولوژی هاوقاس پیشوچو بوکو بریا ساتلیتا شخواه بلکی بیسی قنال کردی لترکیه دهات تماشا کرن که بیجن تلویزیونی قبول کرد دوره بین لونیورسیته چند لونیورسیته دا او کرد لی نورمال ام 25 میلیون نفوسا هرینده کو اوه لترکیه یا کردا کل سر آخا خوانه جی 15-20 میلیونه وی کمانی 15 میلیونه وی سر آخا خوانه زمانه کی تو نده حسبینه جبوکو وی زمانی جهوله را که همو جشیدته جو وحشته جو قتل عامه جو آسیمیلاسیون همو ریاب کارانیه نورمال بیانه وک آپارتایته وک بیجن چواکو مروف رشکاس وک مروف قبول نکه بندست سپیا قبول بکه زمانه کی بن زمانه کی دن قبول کی تو ند حسبینه yani esas olarak Türkiye sebebeki dici heye esisya evji AKP jiboyko bive muktedir yani iktidar istendi bu leheji asker serwana hatta wan bu wan tazik mezin serwan bu jiboyko wiji ev bikin helle hevalben dadgeryan yani en hindik digotin bırak Kurd jmara problema dernaxin bir avega Kurd lüre bisaknen خدجمه وان رمزنه و حتى سال 2012 و دست به کردا کرن ابراستی من خواست از ویجی تکن سره و از دخوازم ایجار کک علی کمال چه دویجه کرن که کل بله ام هی ام مجرد دیانه آیاجی yani de zaman gerek serzemin be sekinandın parti dezge kurdan jiboyi giraniye bidin vi bikin veke şert vekta helbijartın da bir hatta naha dervayı çekiki kurdan tane gerek eğer Kurd millete Kurd روناهی بی مسئله وی هلبجارتنی دا ویچه که به کاربینی ممکنه بسر بکبی لی هر کی دازی گردای میه نه به مدیای بریا مدیای gerek فرصت درکتن ورته کرد بخواد کارن سر اینترنت مثلا درس کردیزی بدن بک هبیا وکی بن جبوی دکارن وک مکتب وک دزگه کار بکن یعنی جبو روز کننه دو روزانه جبو سالان لی قوتا یک حرکت کی فلان جبو ویا ترناکه gerek Kurd kuvvet خب بکن یک دروایی çare کتن نه اسمه دا دستوردان دا به هزاران نظام ماموسه نینن ev bir re ancak tabii. Bale az edid xwazim em pir dirêj nekin az te gotin edin ejibêjim eger mesela tabe belku mesela zaman pir mîme bi rastî kare mesela zaman
من والله تمام نه مثلا زمان زانی چه میمه جبرکو دولت به جهولی راکنا زمان کردی خاصیت ملت کی او که جبری چوا بنگلادشی به زمان خو ولات خو خلاص کردن جبو کرداجی کاره بیا به ریبازک براستی یعنی همو او دولت کو مثلا زمان خ زمان جور تراکه جبری گلک میمه از هیوی دارم یعنی پشتی آنا سه پلتفرم چه بون بلکه سه 4-5 بن اجا قنه اف پلتفرم جهه بنجی به هفره هفکاریه بکن کار مشترک بکن لی تشتک جی از یعنی از پاروانه کم از عاجز ببم جبو و برنامه از چون من روپل اوانه ری من حرکت زمان کردی من ری يعني او پاروکرنه آدمین صدی هفته هشتوی ترکیه يعني وياجي مرا پر بالكيشات يعني يعني مريض كاره كاز تشكمش بجبو خلات نيفب ها بالنابه وان داجي حركات كلمه كي كردينينه لا ويا تشتكدم مرو كرد بيجن حركات لي بيجن تدوزا زمانه كي وادمين رابع صدي هشته نوت بتركي تشتا باربه بك بشك بالكيشه يعني از مخواست از ویانه او ببیجم او حرکت زمان کردی ببیجن کاره و اوه ببیجه که ام خطابی کردین که کردی نزانن راسته و چاقه مرو دو روپلا جهود که یک خطابی واند که خطابه کجی زمان کردی در دخی پیش و بوی بکارتینی اتشتک دنی داوی بیجم وقتی هم نبر دوین زمان کردی برا خلط نفهم کرن وقتی هم دوین زمان کردی هم زازاکی هم کرمانجی دکوی یعنی هم هر چقاس ام ناخوازن حبو بناو بکن هر دیار بیگ ناوه کی ببیجن جی ل قصدا من هم زازاکیه و هم کرمانجیه ام قاندیج کرمانجی را دخوازن دوگرم آخوازی زازاکی را بخوازن دملکی را بخوازن کردکی را جی بخوازن بله از جد خوازم چند گوتنا بیجم وقتا کو AKP ارتوکلیه بکر براستی گلک کیف خوشی وجود بودیم یعنی بلکی هنک در و دور گوتن اویانه اوکات دجمنای نظام چه فلان بیوانه لی کی جبوی زمان کردی خدمت بکه او خدمت برومته لبا من برومته از وسابیجم لی چکرن بده هزاران خورتین کردا چون لوره فندن کو ببن ماموستین زمان کردی تشته کومیک چه ببن تماشاوان نیجا ای سال باور که یا یک یا دویه ده کس بتنه اوکوان چی کرنه یعنی وان کرنه وزارتا پرورده ماموسته وان ستندنه و بده هزارا اکوج و انتوکلیه و بینگوله و موشه اکو و دیاربکر کو قدام دنه دبستانی قدام دنه او سا ارتمانه مهوی دکن کو او مامسته دست کار بکن او جی جبو هم جبو ولات خو و کارکی بکن و هم جی بو مالباتا خو کارکی بکن مگو اسوی بینم بیراوه و هم در باسی مجارکی دن ببن چیه و مجار نها از سه کاتگوری جوه مجار را میناک بینم 4 پارتین کو دناوه واندا کردستانی در باس به ده حق واندا دوزا داخستنی هاتیه کرن پارتیک مراجعاتی وزارت هندرین کریه ترکیه و دوسیاوان
جوان هاتیه استندن لگوری یاسایا پارتیان سیاسی گره بلگنامه کی بدانوانا بگوتنا وای ما دوسیا جوستند کوی بلگنامه بدانوان اوجی لهمبر یاسایان دبون پارتیک سیاسی یا فرمی لی وی بلگنامه ندانوان اما سالک زیده بلکی 2 سال زیده لیویا وی بلگنامه نه دما کو دچن دبن کا بلگنامه جی وان بگرتنی تهدید کن د پارتی جی دچن دخوازن کو دوسیا خو بدن وانا و مراجعات بکن بیجن انتخازن ببن پارتی دوسیا وان جوان ناس لسر بیانه از دخوازم از همه نیمت دست بکن نیمت کرم که بیا من دولت شو پشمان بو ریدا پارتی هاتنه دانین جی لی وی دمه هی اردوغان دیرکسیون نشکاند بو و هی بویرین حریم وها آلوز نبو بون و ببین هی جی تکلین وانو یکتی اوروپا گش بون دوان شرطان دا قبول کرد ندخست جاوروپا را ترس بکوه دورا نیره yani klimata hereme hat guertin nere le Suriye ve Rojava Kurdistan ku Kurdwa vedaledibin xwedê hüküm û xurtibin berbistatiye ki ve çin başur bawayeke û herem klimata hereme hemê hat guertin îdî wan jî xura muhasebekî kir یکیتی اروپا جوان جوی بهتر که چوا کردا بدن سکناندن لهرمه که دوی ورده پولیتیکا خو گوهران اوه بریاوی هاتن دامزراندن باورد کم نیسانا 2014 بو تکدفه هاتانین پارتیا یکم کود دیروکا ترکیه کو به ناو کردستان پارتی کوت دانین و همان ساله ده پاک هات دامزراندن باور دکم 2016 بو پسکه هات دامزراند یعنی خب بره پسکه بو در باسی یعنی لگال جی پارتی هات دانین دورا کردستان و پارتیا کمونیست کردستان وان جناب خو گران کر او ل پشتوی او کردن یعنی جبرکو گوهرتنا پولیتیکا خو دان سکناندن باور کم پدک باکر مراجعات کربو و داوی پارتی آزادی و مروی مراجعات کرد باور سه پارتی ور حاصل مراجعات کردن ایدی رینادن وان یعنی بزن ایدی رینادن کرد به ناو خواه به ناو ولات خواه به ناو گل خواه پارتی دینن کو دی دانامه یا پارتی این که هاتن دانین که در حق وان داجی دعوه وکرنه و دعوه آنینه او بریاره یعنی حتی به در آنینه و در سکنینه که اینگه بخوازن yani biriare bide bizim van partiye heyici me girt. Bele. Kekalik hemal kerem ke. Yani az revşa Türkan İroyin vek tasvir dikim. Türk naben hopu koptamane. Nizam bave evtişena te gotun Türk naben hopu koptamane. Ali ki da revşa dünü hatiye göertin, yazıtı göertin, revşa mıntıkı ziti göertin. Kürzedeti Kürdistan'a, Irak'ı, Anahazeli Suriye falan. Yani bu Kürdan hem diktiş denü çebun Kürdistan'a, Irak'ı bu parça federasyon.
ji ber wî alîkî de dixwaz Kurdan bi xeba girê bide nêzîktir Kurd bi wî babibin bi wî aliyê bikarîbî Kurdê vî aliyê zî Bakur zî pasîfîze bike lê ji ber wî xas hinek tiştan vebike gavekî pêş te bavije lê ji bo ku du gavan jî şuva bavije yan zî tiş ji bo ticareta wî tiştê bike lê aliyê dinê de wexta hinek gavan davijî mesela Tirkan zêdetir tirsê wan herdem tên pêşiya wan tirs alîkî da rastiya rojê wan mecbûr denî ev hinek tiştan bikin aliyê dinê da tirsê wanek tê tarîxê da tên berê da tên nahêlî ev gavekî dinê bavijin loma her dem ev weka wan heye çi dibêjin çelişkiya wan heye di wan şertan da Tirkan tiştek kirin lê paşê gaveke abitin zaten dijî bû va sistema Cumhurbaşkanlığı sistemi dibe Serokomarî ya başkanlık sistemi mesela gora sistemekî merkezî ya zêdetir xastin yani merkezî bikin bi merkezê xurt bikin lê halbuki ihtiyaca Kurdan yan zî ihtiyaca wî welatê wan milleteran wek hebû zêdetir sistemekî ademê merkeziyetçî hinek Kurdan gelek kesan gotin belkî vadikarî bibî bingehekî federal ve başkanlık sistemi lê nebû bê kontrol bê tiştekî başkan bû her tişt berê xirabtir bû wî aliyê ba wexta te sistem wiha guhert tu wê demê mecbûr dimînî di mesela Kurdan da zî gora wî eyar bike çi bû te hinek tiş got ji bo Kurdan hinek hextan tu mecbûr dibînî wan tiştan bigirî mesele ev e ji ber wî gerek ba tiştê hena bê guhertin tabii ew jî wekî programekî siyasetê gerek hebî weke acil talepler lê yek acil talep ez dibêjim guhertina sistemê ye xastina sistemekî ademê merkeziyetçî ye Belê ez dibêjim mesele henkî ewke jî yanî dixwazin Kurda ber bi şîddetê ve bajûr ji wî sûd girtine yanî hebûna şerên çekdarî filan ji bo dewleta Tirk menfaatek mezin li gora wan bû yanî berjewendiyê milletê wan wek berdewama wî ji xwe kar dibînin ji wê bonê yani rasta wexta meriv lê binêre wexta ku tu partiyên siyasî bigirî ên Kurda ên ku dibêjin em ê vê mesela Pirsa Kurd û Kurdistanê em ê biriyên siyasî û demokratîk çareser bikin tirabî wan bigirî wan daxînî yan jî tu nehêlî ku îndî partî ava bikin bi rastî tê wê wateyê ku dewlet ji Kurdara divê bavê min rakin çekê xwe û herin çi ye wî dide pêşiya Kurda meriv gere ji wî warî ra jî bibîne nizanim di vî warî da keknîmet tiştekî ku tu bêjî heye Ya devlet yani ben ji ber ku naha yani ne hazır e ku hebûna Kurda kabul bike de kanûna esasî de û zimanê wan kabul bike û aliyê dinê de bibên piştî herêm tevlî hev bû û bi hîn bêtir di vê polîtika xwe de ewin ısrarın wê ew wiha berdewam bike roja ku dewlet hebûna Kurda qebûl kir an hebûna zimanê Kurdî qebûl kir û kir kanûna esasî ew roj ku Kurd li Tirkiye bigîjin statûyekê jî ew proses wê pir kintir be ji ber ku hemû ew korgirêk
لسر مثلا قبول کرنه برکو نه ناو قبول کن نه هبون قبول کن نه زمان قبول کن دما اف پرادیکما تک چو قبول کرنا کو تمام وقت زمانك هبه ملتك هبه ونفوساوي اوقاس لفي اول سراخا خو دبي هن ما في وانجي ناز بكن ايجاج بركو في حمي بروسيس دزانن دبن ام دسبيك دا فيجنا واوقاس ام حتى كاربن حتى انا بوليتيكا دولتي بله كيك كمال از دخوازم بپرسه که دوام بکن جنابه و نها پارتیا داود اوغلو و علی بابا جان ده مثلا پرورده زمان دا با آواکی ارینی بیاناتا ددن هنک شروعکارن کرداجی دناب دا دویجن که اوی AKP و MHP مجبور بمینن اوی پیواجویا که چارەسەریه یا نو اوی بدن دست بکرن و پرسامجی برا دناب دا پیچ بیجی yani mesela ام بیجن به مجرمه Dixwazim mesela terörize kirine yani Türk mesela terörize kirine de hostane te birave beri 12 iloni esas gelek talebi em çep de bejene talebi yan liberal bun yan sosyal demokrat bun jiber ki fırsat nedan imkan nedan ev güçlük talebi liberal jibo demokrasiye ve ki komünizm nişandan daviye siyaset van terörize kir Kürzi van terörize kirin esas vi aliye da gerek cavime vekri bir belki Türk ji Kürdan Kurtturun deswan da çek heye bomba heye tiyare heye nizamçı jibervi ev dixazın zedetir Kürt ciye ki ne karın kazanç bikin bikevin bir veki bikevin bir reyi zedetir seri Kürdan bir şekinin Kürt gerek gibi vi tişte dur bisekinin tişte ki ne karın ev ser bikevin jivi tişte dur bikevin siyaseta meşru ve ki haceten siyaseti meşru bikarvenin ev peşketina Kürdane mesela Davutoğlu tabi Davut ez nizanım yani gerek Davutoğlu gerek yedini ev çıkas CHP durtturun yazı serbuxetirin mümkün ev planiki veksiyebi planik nabena vanda zihebi li anha du beşene Millet İttifakı yeksi Cumhur İttifakı ez Cumhur İttifakı yani mesele bir tane mesela dayına zemin hakkı zemin falan ne mesela evveka konsepta cumhur sistema başkanı ev sentralizm yani diji gelek dıştane jibervi yani devjivi berdi eğer de devjivi berne da ne mümkün etti henek dıştan kabul bike jibo ki em bikarne sistemi ki ademi merkezci biparezine gerek em dijvit işte derkevni yani AKP bir haliz yani ne karşı var gavbavcı zaten MHP yani renade eğer AKP ittifakçı bu güherni ve de mümkün nizami vit işte dikari ki yani nake evzi potansiyel ki ye mesela HDP ye ne karı CHP ve ki HDP ye li HDP و AKP لهف بکن او تشتیانازی خیاناکه وکا شرطن ایروینده بله از باورم دویم جاره در جی مرم دکاره به ساعتان جی بپرینه لی بله قاید کومگو مجارن مهی پرن و وقت مهر کدچه کرد دوه هندک والله كيك حدي في از سر اوي علي بابا جان و داوود اولوجي دخوازم تشتكي بيجم فركن من هر دو من برنامه هر دو پارتیا جی خواندیه دو برنامه واندا مثلا خواندنا زمان کردی پرورده به زمان کردی وکری تونه yani ev vek naha
dersên bijare qebûl dikin, an ji bo 5 salê pêşî qebûl dikin, ew nediyar e. Navêje ku zimanê perwerde li Kurdistanê wê bi Kurdî be. Tiştekî wisa tune, di bernama wan da tune. Lê di dema dipeyivin, di peyvê wan da demagojî dikin, wek dema Erdogan û aynı qaydê AK Parti'ye dikin. Her du jî AK Parti çawa hatin iktidarê, ew dema beriya ku werin iktidarê ku di gotarê xwe de, di axaftinê xwe de, di propaganda xwe de çi digotin, ew her du jî aynı kopya dikin, ji xwe ji wê derê tê. Tişkî dixwazim bibêjim lê yani aliyê stratejiyê da gerek eger va statûkoya bê guhertin ev fayda Kurdan e. Belê. Ji bo Kurdan baş tune. Belki wê demê wekek valayîkê çê bibî zêdetir Kurd bikaribin manevra bikin. Lê aniha her tişt bin kontrolê de ye baş tune yani. Belê, kek Elî Kemal Gavadinê te got hop û nizanim çi ketine nava. Em dibêjin ketiye nav Xelîl û Celîl. Încar ku AKP ketiye nav Xelîl û Celîl. Li alîkî wî MHP ye, li alîkî wî jî ew dengê Kurdên mütedeyîn heye. Yani ew dengê Kurdên mütedeyîn dibe ku bigîje wisa xwanê dike ku wê Babacan ji wan bistîne. Ew jî rêjeya dengê AKP dixîne. Ji wê bonê ez jî bi qaydê babikarê xwe bêjim AKP di nava Xelîl û Celîl da yek namê binêrin ew ê çi biryaran bidin. Em derbasî mijara xwe dinê bibin zanîngeha Qadir Has lêkolînekê kir. Di wê lêkolînê da tiştên balkêş derketin. Ez dixwazim ewlê wan encamên ku derketine holê ez behsa wan encama bikim û dûra încar şiroveyên we bixwazim. Niha li gor wê lêkolînên pirsîne gotine pirsgirêkê Tirkiye çi ne? Wek ji herî zêde gotine Covid e yani nexweşîn. Dûra gotine bihabûna jiyanê û dûra jî gotine bêkarî. Yani karê ku heye jî ji destê însana diçe ew însana kiriye ji bo însana biye pirsgirêkek mezin. Îcar esas ê ku em ê li serê bisekinin ne ew e çi ye? Pirsa ku divê li gorî we Kurd çi dixwazin? Ewilê ji derdora 28 parêzgehan da wilayetan da ji însana pirsîne û gotine tabii ew rêjeya em bêjin ku ji çend kesa pirsîne hene ez naxwazim zêde têkerim wan hûrgiliya lê Türk û Kurd te bi hevra wê bersîvê dane wexta ku bi hevra dane ji sedî nêzî 26 gotine Kurd dewleta serbixwe dixwazin. Dewleteke serbixwe dixwazin. Ji sedî 24 gotine Kurd otonomî dixwazin, özerklik dixwazin. Ji sedî 24 jî gotine Kurd dewleteke demokratîk dixwazin. Ev Kurd û Tirka bi hevra bersîv daye. Lê ku wexta înca ji Kurda bi tenê pirsîne. Çi gotine Kurda? Ji sedî nêzê 34 33 û 6 gotine em dewleteke demokratîk dixwazin. Ji sedî 24 û nîv gotine em otonom dixwazin, dewletek otonom yani jî statûyeke otonom em dixwazin, özerklik em dixwazin. û balkêşe ev yanê balan pir kişan ji sedî ji 17 zêdetir nêzê 18 gotine em dewleteke serbixwe dixwazin. Ya Kurda gotiye. Hevalno di van şertan da di bin van zextan da ku ji sedî 17-18 Kurda gotibin em dewleteke serbixwe dixwazin bi rastî
پر جمره بالکش هات نزانم اونی لسر وان تبا لسر وان انجاما اونی چه بیجن که علی دوغان کرم که علی کمال programı ki me bu vi programı da servek mesela ser derman sekin yani jiberke derman bizane beni berasti tesiravi çiye gerek istatistike da grup mezun bir vakti emlivi veka denerine geçtik behevra hezar kes tablovi teştebiye yani grup nikari be hezar kes bir reprezentatif nikari veka veke nişan bide Ali metot da az biyada kemasi ki dibinin hezar kes juan hezar kesan çen kes Türk'ün çen kes Kürdün hüyanake yani mümkün belki penset Kürt bir penset zi Türk bir le emnikari Rasya hastane Kürdan yanzi Türkan ya fikri van nişan bide gerek hejmar zedetir buna yek va yadine eğer enbiya veki rasti kabul bikine disan veki xuyadık yeri mesela Türk dibejin banan devlet ki serbuxe dixazın Armanca van mabesta van ev Kürdan bölücü yani nişan bidin bir mane eve le vaqtati ba Kürdan ba Kürdan zi mesela emni zanne çıkaskes le metropolan Kürde metropolene banan çıkaskes le Kürdistan'a yajiber ki mümkün navbena Kürden metropolu Kürdistan'a da zi ali fikir da farkiye tabi batışlarına bizi nişanına dey yani pir kemasi vidaya le gora kategot sedida hevde devlet ki serbuxe nişa xastiye ev divan şertan da belki vek bebi le aliyedine da sedida heşte naxazi neticede eğer bibejin yani mecbur vaqta ve mesele bir halkırın jibovi tiştik derkevi holi ev bibejin befermo referandum da sedida işte juveki hakivi yedine zedetire ev çevate guertini yekizi zaten az divan şertan da yalnız şertin nezik da nabinim Kürt hazırın jibo tişki devlet ki serbuxe gerek bir merhale pozisyon axe xurtur bikirin jibo ki begeşin tişti zedetir çevad bir stratejiya politik tabi bovi hevceye le tabi le jiber ki ortaya tiştikten le ortaya tiştikten nakes runen işte jibo bir mesele hal bikin le masetne jiber vi ne hevceye Kürt anha bebejinem tişki naxazini yazi gerek tişti xazın kim tişti xazın eğer çıtay zede venin jer ve deme dekevin bir masi jiber ki sermase bir sekinin gerekene ki vek bedin heneki yani vekahe bilintir bikin belinin çıtayfe. Ez böyle bejim. Bale. Kek nimette çi beji? Tabii eci vekek Ali de bejim yani jiber ku mervini zane ev ku raya huda yani fikri hukukotine le hamu le Türkiye ne an Kürdistan'e ne çıkarsa wan Kürdistan'e ne çıkarsa wan le Türkiye ne ev gelek mühim ez bu kumer kome şirove bke le yani digel her tişti van şerta da eğer sadih hevde hejde got ve em Kürdistan'e serbuxe dixwazin eğer 2013-14 buna ev via sadî pêncî buna eğer em di şertê Kurdistana Başûr em di wan şerta da em biçûna referandumê herhalde wê sadî not bûne not û pênc bûne yani meriv bi rehetî kare bigîje wan encama lê
اره لی تشتک دل جیه اساسی خود دبی مرو بیان فاکتور جی جبیر نکه کو ام بیجن 100 سال اسیمیلاسیونه 100 سال لسرهم باجارا دموگرافیا وان و اوان و بیجن 3-4 جیل 4-5 جیل مزن بونه کو ام بین انا تهری مالاتیه یاجی تهری ارزینجانه آن تهری ماراشه هری عنتابه و بلکی او ریجه پرپر نظم باش بلکو 100 ساله کل سروان باجارا او لیتنم yani ben işte koyunun iş boku Erzincan'a radgo او Erzincan tune Erzincan'a kadın nihayet yani bana ji rastine gelek demografiyatiye guartin o gelek بویژن پولیتیکاین تایبتی لهن هرما اوبیه کو هدی کو کردانینه کو بویژن حدود کردستان باشور و ایران یعنی هندک هدی مبروی قجکی داده بن او قازاشت کرد یعنی بویژن عرض و نفوس بنفوس دلیزن لی بیامن دوان شرطا دا اگر صدی حبده حجده گوتبه ام سرخبونه دخوازن رجه گلک بلنده و به ترسه مربده بر شعبا ابی کودما چه انترویوید که پسیکولوژیا وان کردا بینه بر شعبه خو که بیانا دولت ویا پولیس تید پرسه ویا چیه یعنی ویژن وان اوا بینه بر چاوی خو براستی رجه پر بلنده یعنی از به رجه از کیف خوشم بله از تشکی زده بکن yani sedi da hevde gotiye devlet ki serbuxe jivi mühimtir vekem vekta giş resim edenlerini sedi da 24 niv gotiye em vek özertik sedi da 33 gotiye daha demokratik nizam sedi da çen gotiye federasyon yani evde ümane belki sedi da heşte razı ne dixazi guhertin içebibi ev mühimtire zaten gerek em gerek jibo veke kar bikin bibêjin başê em zî zêdetir demokratîk dixwazin şertê wî zî veke ademî merkeziyetçilik ye mesela werin em sen demokrasiyê vek bikinî münaqaşe bikinî bi fermo bi wî avayê dikarî zêdetir veke xe piştgiriyê zêdetir bike yani ji bo tişê dixwazin Ez dixwazim çek bêjim gerim ki yani merv bi fikre ku dengê pakê dengê pesekê dengê pedeke bakur an bêjin hêzên ku bêjin xwe dibên Kurdistanê nagîje hewqas milletê lê dengê HDP digîje yani bêjin ev eger vê rêjeyê gotberê piranî ew hestê wan e hestê millet e yani neku em bibêjin tesîra siyaseta van partiyên Kurdistanî ye mixabin lê yê dinê ku tesîr ew ê dike ku ortak vatan û em bêjin ew yani tesîra dengê HDP ji yên dinê bêtir e yani heger em bifikirin ku HDP ev hestên yani bêjin ew siyaseta ku partiyên Kurdistanî ku dane pêşiya û bêjin em partiyekî Kurdî ne û em statûyek dixwazin wisa bigotana belkî ev rêje hîn bilindtir bûna yani tesîrek negatif vir de heye بله دما کو مرولên re rêjeya dewletxwaza yani çi dewletek servixwe çi dewletek federal di seriya çaryekê de yani di seriya ji sedî 25 zêdetir ev yanê jî tê wê wateyê ku wan ê ku digotin me fikra Kurdistanê avêtiye çopê û filan û bêvan ew tev li wê derê dimîne
o di serê milletê Kurd da statûxwazî û dewletxwazî heye. Dewayê dengê me diçe partiyên siyasî û kadroyê wan û siyasetmedaran bira îndî ew li wê gorê cardinê li xwe me kûr bên û li wê gorê siyaset bidin meşandin. Belê em derbasî mijareke dinê em ê bibin. Mijara me di sê roberê serokê giştiyê Partiya Azadiya Kurdistanê Rêzdar Mustafa Özçelik di televizyonek başûr da behsa tifaqekê kir. Tifaqeke nû, tifaqeke Kurdistanî yeka nû behs kir. Got li gor ku wê gotûbêja wî ku min jê fehm kir pak PSK û PDK Bakur û Hereketa Azadî û Tevgera Demokratên Kurd û Pel Kurd evana civînek li ser zomê li dar xistin û di wê civînê da starta xebata tifaqeke nû dan. Haqpar jî wek çavdêr beşdarî wê civîna wan bû û wê rêzecivînên bi pêş da wê hin rêzecivînan pêk bînin. Ji xeynî van partiya hin kesên serbixwe jî ew ê di nava wan da cî bigirin. Bi rastî eviyanê ciyê şanaziyê ye. Em zanin ku di berê da jî dîsa hin tifaq çêbûn bi navê Kurdistanê lê belê ew tifaq nemeşiyan. Ez hêvî dikim ku di pêş de di rojên pêş de tifaqek mayînde û ku hemû sînor û prensîp û bi her awayî vekirî zelal derê qarşî milletê Kurd û piştgiriyê bixwaze. Keremkin ka hûn çi dibêjin? Ez ê Ez bêjim pêşî. Îca dora min e. Dora xwe nede. Dora xwe nadim. Erê her çiqas ez karim ji bo kek Eliya ew bikim lê dor e. Hekê te ye bifermo. Erê a. Ya biya min belkî ew nû li vê ew ê haydar bûn. Yani bêjin qandî ku ez dizanim 2019 vir ve ew wek think tank bêjin hinek ronakbîrên Kurda û siyasetmedarên ku bêjin xwedî rêxistin xwedî partînek ku bevdûra difikirin ka em Bakur karin çi bikin, em karin hevkariyek çawa bikin, em bi rastî jî ji ber ku Kurdistan her derê Kurdistanê demeke pir hesas tê jiyandin, carna em diçin Rojava, carna diçin Başûr, em carna bi wan îdam û dardekirina em diçin Rojhilat, em Bakur yekcar ne ji bîra dikin. Lê ev think tank jî bawer dikim piranî ka em Bakur karin çi bikin, em karin yani demek nêzik an demek mesafekî hîn biçek dirêjtir yani ya mesafekî orta em çi karin bidin pêşiya xwe em di wî de hevkariyek çawa karin pêk bînin. Qandî ku ez dizanim pêşniyara pak û PSK bû û hinek rêxistin an bibêjin kesên serbixwe beşdar bûn. Niha bawer dikim dîsa qandî ku tê bîra min wê 2020 de jî wê civînek çêkin belkî meha Adarê ya jî Nîsanê tiştekî wisa bû wê civîneke berfireh çê bikirana û gazî rewşenbîr û siyasetmedar û دوێن kesên ku di civata Kurdistanê de piçek pêş tene gazî wan bikirana ku bevdûra civîneke berfireh çê bikin. Lê korona rê neda. Îjar wek bibêjin berdewamiya van civîna ew civîn çêbû ku bû nûçe di rûdav û televizyonên din yên
Kurdistan'ı da. Ya min yani Kurd muhtaç diyalogene tu kesnayê ji me re partiya çênake, tu kesnayê ji me re receta jî nanivîsîne, tu kesnayê ji me re bibêjin bernameyên tekoşî nêjî nadin pêşiya me. Divê em bixwe bevdû bişêwirin û bevdûra çêkin û hêzê xwe bikin yek, nebe yek jî qedem hevkariyê bikin bo bibêjin hedefên diyar lê yani pozitif e, pir baş e. Ciyekê xweşiyê ku Haqpar jî wek çavdêr beşdar biye, hêvîdarim ku ew jî bibe, ku eger Haqpar jî beşdar bibe, bawer dikim hemû partî û rêxistinên ku bên di wê xeta Kurdistanî de xwe dibînin ama bêje giştê wan li wê derê ne, hêvîdarim ew civîn hîn berhemdar bin û bêjin yani vê carê carekî divê gere merwîdî ew qedera xwe ya ew ê li dû xwe bêle ku Kurdin nikarin werin bavevdû, Kurdin nikarin yekîtiya ava bikin, Kurdin nikarin platformên hevpar ava bikin, em vî anê li dû xwe bêlin. Belê. Belê. Kek Ali Kemal tê çi bêjî? Yani ji ber ke ez dervayê zêde nav siyasetê de ninim, dervayê siyasetê de me piranî xebera min tune tabii çi hate kirin, çi tê kirin. Ez Pakê nas dikim, PSK nas dikim, Hakparê nas dikim. Bi derheka azadiyê de hinek fikrê min heye, yani hinekî nas dikim. Mesela PDK tevlevdiye yedinan nas nakim, yani gerek PDK ene. Çi dibî bila bibî varan hêzê Kurdin daxwazê wan yekin ji bo Kurdan dixwazin bigêşin hinek mav ji ber vî armancê wan yekin. Zaten navbêhna Pakê PSK de zêde ferqiyesê tune, heta niha çima cuda ne ez wî tişê zî fam nakim. Em wexta me gavadinê ser Amerîka xeber da, eger Partiya Demokrat dinerî wan devletê wan heye nizam çend milyon esas wekî partîkî cepheye, yani li wêrê grup hene derdikevin, dixwazin temsilciyê wan hene ew xe îfade dikin, lê daviyê piranî çi qerar da gora wî hereket dikin, konsensüsê ji ber kê hev de wek bikin konsensüsê çê dibî. Gerek Kurd zî gora şertê dunê, gora milletê dinê çi dikin, ew jî wek bikin. Na berê gelek partiyê me bi tradisyonekî Leninîst yên, eger esas ew tradisyona Leninîst bi tradisyona Kemalîst ba yek partî, sistema yek partî, yek îdeolojî nizam çi zêde cudabûyîn zî tune wî aliyê de. Em ji ber ki ji wî tradisyonê tenê hîn nebûne, yani bi pluralizm sistemekî pluralizm nav partiyê da yan em çawa dikarine bikarwêne, lê gerek em derbas wî tiştê bibine, Kurd derbas wî tiştê bibin. Wexta derbas wî tiştê bûn, dikarin bi hevra yek partiyê wek bikin, partiyê xe iflas wek bikin, partiyê xe yedinan iptal bikin. Zaten ev ekonomik sinine, yani wexta te dinerî her yek biçe kira bîroyekî bide, ji bo wan zî baş tune. Neticeyê de hinek kes eger dixwazin bibin lider, nikarin bibin lider zî rastî. Yani her yekî dükkanekî biçûk çê dibî, büyû dimeşî, jiyan zî xilas dibî. Yani hinek kes hatine heftê heştê salî ji çi weka wan, yani heta niha eger bi ser neketine anaha şwatir ew ê çawa bi ser bikevin, gerek rêya siyasetê bêguhertin. Rêya siyasetê gora pîvanê wekî bibî, internasyonal bibî. Loma ez gavekî mühim dibînim, serkeftin dixwazim ji bo vê karê. Bi rastî wexta meriv li tarîxa milleta dinêre, milletên ku bindest bûne û şerê azadiyê dane û xelas bûne, meriv dinêre ku
cepha ava kirine, ittifaq ava kirine, îca ême Kurda jî kêmasiya me yê herî mezin abrastî merwexta lê nêre ev tişt e. Em tahamûla me ji hevra tune ye, em nizanin bi hevra kar bikin. Ez hêvî dikim ku ev yanê bibe gavekî mayînde û li Bakurê Kurdistanê ittifaqeke Kurdistanî ku li ser esasê em bêjin hebûna miletê Kurd û hebûna Kurdistanê û em bêjin ji li rûmetên me li ala me jî xwedî derkevin ittifaqek wisa pêk were bi rastî ciyê kêfxweşiyê ye ez bawerim ku wê miletê me jî kêfxweş bike. Belê em derbasî mijareke xwe dinê bibin hûn zanin heftiya çûyî heftikî deh bû berê li zanîngeha Boğazê çî a Stenbolê li wirê camêrek ku di teşkîlata AKP a navçeyek Stenbolê da dixebitî profesör bû Birêz Erdogan wî kir rektörê Boğazîçiyê û him akademisyen û him jî xwendekar gotin eviya qeyûm e em qeyûman qebûl nakin. Lê bi rastî ez hema di serî de ez ewkeke xwe bêjim şiroveke xwe ez bêjim dema ku qeyûman avêtin ser wan şaredariyên bajarên Kurdistanê ger ku miletê Tirk li wirê bigota em qebûl nakin Birêz Erdogan nikarbû vî karî bikira. Nikarbû qeyûm bavêta ser zanîngeha Boğazîçî. Piştî ku ew camêr li wirê dest bi kar kir û xwendekar û akademisyen rabûn ser piya rayedarên dewletê serî da Erdogan gotin evana terorîstin. Rabûn derê zanîngehê kelepçe kirin. Bi kelepça diheb derî bi heva zelexandin. û avêtin ser malên wan xwendekara yeko wan ji malê wan helanîn birin emniyetê di derdora 24 xwendekarî da ez zanim ku hatin desteserkirin. Dîsa em zanin ku Canan Kaftancı û ku seroka teşkîlata CHP a Stenbolê ew ê piştgiriya xwe ji bo xwendekar û akademisyena anî ziman rabûn wê jî bi tometa ku terorîzmê destek dike. Bi wê tometê wê tomet bar kirin. Ez van tişta vêga hema hatin bîra min îca kerem kirin hûn li ser vîya wê çi bêjin dora kê bû bira ji dora xwe Mümtaz bira Valla kegalî dora te bû dora xwe didî min kerem ke ya li Tirkiye berê ew bêjin dezgeha perwerde ya bilind beriya 1980 wan yani bêjin li gor hûn qaîde û ewa ew ê xwe hildibjartin bêjin rektörê xwe piştî darba 1980 ew bû yani bêjin ev rakirin êdî bêjin bi atama hatin tayin kirin lê piştî 1990 ew bû dîsa vegeriyan ser usûla berê yani bêjin dezgeha perwerde ya bilind ew dikir lê piştî 2016 ku êdî o hal hat ev qaîde xural tev guherê û her yekê êdî çawa xwestin wisa kirin li vir jî yani dîsa heta ji wan dahat ji wê mektebê yani bêjin di nav profesör û
personalê wê mektebê yekê hildibjartin. Lê li vir hem yekî ku nel wê üniversiteyê kar dike û heman wextî de demekê di partiya yani di AK Partiye de aktif kar kiriye hilbijartin. Ji ber wî ne tenê xwendevan her wiha hemû mamosteyên üniversiteyê jî vê yekê protesto kirin û nexwestin qebûl bikin. Yani ev bûyer vîya wayî ew bû. Lê yani bibên di dema me re dibe dîktatör wiha ye hêdî meriv dixwaze ser her tiştî meriv biryarê bide û hemû van tişta jî ji bo çêya welat meriv bi nav dike. Erdogan jî ketiye rewşekî wiha yani ev rewşî wek rewşa hemî dîktatora ye. Yani îdî ev vî camerê ne bi hilbijartin ne bi rêyên demokratîk bi to awayî wê neçe. Tenê rêyek heye ku bi zorê here. Mixabin muxalefet jî nehatune ye. Muxalefeta heyî jî bêjin muxalefetekî ku bêjin ji hemû bêjin ew ê demokratîk ew qaîde û xuralên demokratîk û di zikê wan da di rihê wan da rûne neştiye muxalefetekî wiha ye û ev jî kerî Erdogan tê û jêra wext hîn dirêjtir dibe. Tiştê ku vê ji me ve yani. Belê. Kekalî Kemal Kerimtê. Sistema Cumhurbaşkanlığı sistemi Serok Veziri zaten bir sistema kayyum yani Erdoğan bıxe kayyuman tayin dike le emni zanne çıka Erdoğan pozisyonu Erdoğan bıxe çiye. Evji kayyum ene kayyum ekeko. Kayyum evzi bir kayyum MHP na. Mesela evet. Jiber bir bir tane lehember Kurdan ne be adaleti lehember Kurdan sebebi bir tarihi yani jiber Kurd millet gidene le verxiyadaki sistemi ki veriye ki nav millet Türk tazi dijitiye derdexini lehember wanzi lehember 5 edinizi be taraf ne halbuki devlet ki modern gerek betaraf bir lehember partiyan le naha devlet bıxe bir vasıta ki hacet ki partiye yanzi ittifak ki jiberbi birasiz kek mümtaz ifade kir yani muhalefet ki kursitine doğru düzgün muhalefet sitine az deba tişki xirabe Jibo Türkan helbet xirabe le her tişteki Jibo Türkan xirabu du kat zelete jibo Kürdan xirabe gerek vabe guertin az hevi dikim ve hatına Biden via vektör bike bir prosesa yanzi bir bayi kurtur bike jibo guertini ve kedini şans ki metne yani şansı Kürdan tene eğer pişkiriya derva internasyonal pişkiri tene bir hem jibo Kürdan hem jibo gelen Türkiye evi vahabı meşi belki xiraptır zibibi. Belê. Belki vaqta merov kaldı biz zedetir merov dikevi şık û şüpheyi heneki nexaşi ediniz çedibin evzi gerek merovi tişezi hesab bike. Belê. Yani şu saxane dike ku li Türkiye lehember bloka iktidarı. Eri. Çe kar bekirini ew wek terörizmê tê binav kirin û bi wî awayî dixwazin ku muxalefeta lehember xwe bidin seklandin lehember Kurda bi kar anîn bi ser ketin vê gavê dixwazin lehember CHP û o partiyê din jî bi kar bînin vî tiştî
ev yani te wê okey meriv wê wan işareta dibîne ew êrişên li ser Canan Kaftancıoğlu weka ku hêdî bloka iktidarê dixwaze ku hêdî bi ser wan de here sivê kayyûman ku bavê jin ciyê wan şeredarên bajarê mezin jî wê pir ecêb nebe. Yani wê riyê hêdî wê riyê vedikin ji xwe re. Dixwazin vekin hendik. İdî wê bi ser kevin bi ser nekevin. Ew li ser iktidarê lê ez bi rastî iktidara Tirkiye problemek mezin têda heye. Hê CHP nikare behsa Kurda bike. Ew Meral Akşenerê awsa şûrê xuşandiye ser stiyê wan sekirandiye binêr divê ez ê herim derbasî alê dinê bibim. Ji ber wî bi rastî em hûn ji xwe re li Ewropa neyîşê ve baş e bavê em li virê nizanin ew ê sibê pêşa roja me wê çi ve çi nî ve bi rastî em bi şüpheyan dane. Em zêde dirêj nekin vê mijarê em derbasî لك يعني في والدة زنا وقت هذا فكر ما والنابض أنا وإننا كين بونا يعني تركيد بنا كان قسما ونهين بونا أو بونا أم بربرد كابن أم بروج yani yame lê أم دورينا أم البر هر تشتي كود كابن بيتر تسير المادكة Bağışıklığa ve zedetir rast ya. Başa mala wa em derbasî Rojavayê welatê xwe bibin. Niha dema ku bihara Ereban hat û li Sûriyê şer derket. Türkiye bi alîkariya Amerîka û bi alîkariya Rusya derbasî İdlibê. Dûra dîsa bi alîkariya yani bi alîkarî bi çav girtin lo çavê xwe jê re digirtin. Çavê xwe ji Tirkiye re girtin Tirkiye Efrînê de girt. îro em dibînin ku çi bûye li Efrînê dibin. Keç û dayîkên me tên revandin, tecawüz li ser wan ferz dibe, mêra direbînin pere dixwazin ku pere nedin wan bikujin û her wekî din. Dîsa bi ewka bi erêkirina Rusya Tirkiye derbasî girê spî û serê kaniyê. Me wî jî dî. Eva يا أمريكا بو Amerika jî û bi min Rusya jî çavdî. Yani Rusya ku ji Tirkiye re bêje tu werî tu bi qîma xwe ez dibêm ew ê nikare. Ez di wê qenaetê de me. Îcar îro li Eyn İsa bajarokî biçûk e. Lê li ser riya em çarê ye. Yani ew riya ku Kobanê bi Qamişloyê vegirê dide, Helebê bi Qamişloyê vegirê dide, Laskiyê bi Qamişloyê vegirê dide. Rêyek sereke ye, wek rêyek navnetewî ye. Diçe heya sînorê Başûrê Kurdistanê. رياك أساسي شراكة Erê îcar li wirê ew çeteyên bi ser Tirkiye de Tirkiye wan dişîne wirê û Tirkiye jî ji para alîkarî dide wana alîkariya leşkerî jî dide wan. Carna hêzên Tirkiye bi xwe jî dikevin nav şer û dixwazin ku Eyn İsa'yê bi dest bixin. Ez dixwazim ji we bipirsim. Hesabên Rusya çi ye? Hesabên Tirkiye em zanin Tirkiye divê beka sorunu o derbas dibe yani divê bira Kurd diya xwe nebînin. Tirkiye ew e. Hesabên Şamê çi ye? Hesabên Amerîka çi ye? O divê ku Kurd jî çi bikin? Evan van pirsa tev ez ji we dipirsim û kek Elî Kemal edibêm înca dewleta hat. Başa. Daha stratejiya yani Kurd beş stratejiya devleti mezun dane le stratejiya wan da beş serekeninin منطقه دا
kuvvet-i mezin kiye mesela Türkiye'ye, İran'e ji bo wî berê her tiştê ev hêzê mezin gerek Amerika gerek Rusya servan hesab dikin. Daviyê tê dor tê yedinan lê Kurd aniha ji berê mühimtir bûne. Ji bo Rusyayê bi tenê anihanin e berê cuntayî belkî stratejiya wan werxuya ne hevşandina Türkiye bû vedemê zorê bidin Türkiye wan hinekî dorpêç bikin şer dixe bû wan qebûlkirin bidin. Devra Putin da ew tiştê hena zêdetir bû aniha. Em dibîne mesela Ermenistanê de mesela her şixas Ermenistan îttifaqçiyê Rusya jî bû. Rusya îttifaqçiyê xe firot ji bo ku hinek tiştan bide Türkiye. Türkiye bir kişinin Asya'ya mezin rezi çedebi falan yani imkanete karate de Asya'da ya ve hatta de Asya'da bu kontrola her mezin des Rusya'da ya ve demet ki bir kontrola Rusya'yı nahal Suriye Rusya çıdıkazı bir ke Ali ki da Rusya dıkazı henek dıştan bir de Türkiye de Ali yedine da dıkazı problemi Türkiye bir Kurdan bahsedetir bebi ve hatta problemi Türkiye bir Kurdan bahsedetir bu evde ümane ki Türkiye zedetir mahkum Rusya'da bir ev yek strateji üye yadın ezi ya de her mezin ev dıkazı devlet Suriye jibere kurttur bebi kontrolü ser Kurdên Sûriye kontrola xe ava bike li Amerika li wan deran derkevî. Em wexta tenê stratejiya Amerika tê berê de xuyanin e. Rastî em nizanin Amerika çi dixwaze bike lê van hinekî stratejiya Amerika girede stratejiya İsraîlê ye werxuya zêdetir İsrail dikarî tesir ser strateji Amerika bike. Van rojana ve dit İsrail disam dora deyro zori wan deran bombebaran kir hêzên İranê. Eger İran li wan deran zayıf bû mümkün e Suriye vegerî vekî neziktir İsrailê bibî. Ew neziktir bûyîn zî dikarî rewşa Kurdan baştir bike. Lê Suriye şikayet kir got min dibînin vek YPG alîkî nizam van tiştê xirab dike li hember millet li hember gel aliyê dinê da İsrail bombebaran dike yani ev hevra girêdan loma tiştekî gelekî tevlihevî heye lê ji ber ki wî tevliheviyê da destê Kurdan xurttir bibî gerek Kurd yek navevde da yektiye çebikin yeksi ev tişteki rigid nizam çı tişteki levi düney de şerte İroyin da şartine şerte vantine devjuan berdim şerte zuruf ve İro çı vekteke gerek goravi hareket bikin çiye şerçiye Birleşmiş Milletler çı verad bejin yani Penc devletê mezin erê milletin hevgirtiye evlekarî erê ji bo em ev kar bikin vekî heqê xe bi wan qebûlkirin bidin lê tiştê nezik da gerek bibin yek li Cenevreyê ew zê di masê da bên qebûlkirin eger li Sûriye eger şert hatî qebûl guhertin eğer federasyon yazı ve ki otonomi tiştik ava bu Türkiye mecbur dimini goravi gavan bavcı zaten derde Türkiye'zi eve naxazı devri tiştik gibi ki az baverim tişekili Suriye çedibin zedetir evi tesiri le Türkiye bike zedetir je Irak'ı tesirli Türkiye bike belki mesela Irak'ı Mafya Kurdan bereda hebu ele Suriye tiştiktene bu Türkiye Suriye zedetir lehevçune ve kevne yani. Spas kek Ali Kemal. Nimet indi vaktane her kudçe Kürt ve tiji ama Kürtasi li serve mesele ditine beje
هی دم جاری ممانه اما هدی وان هر دم جاری خوشی بکن. والله مجار یا اساسی یا هری گریفیت او یا هری کو برپره هبو تب گرینگن بابم تب گرینگ. ل يعني بين هر دولة هريمة وبيجن دولة زر دولة ما أظن كو بيجن ل جدار بعد حكم وان هي وتسير ذكن روسيا وأمريكا هر يكي أرمانجا كوان هي يا تركيا كو كرد نجيجن ما في خواه يعني الدرك بيجن ما في خو دست بخن و سبيروج والوان وغيره و خود ترسن لالي دنيجي او دخوازن او خطا پترول یا کرکوکي لسر اسکندرونه و نگره کو ام بيجن سر عرض سوریه ده ام بيجن ابي راکای کو ورا بگیجه دریا سپی دوردا پولیتیکا روسیا و ترکیه هفدو دگره نکو او منفعتين بچوكن كو روسيا ريده ده تركيا ريده گره الويدري جبركو تركيا روسيا هاتنيا ويا هري مزن اساسي يا كو دگره مثلا غازه مثلا پترول لتایبتیجی گازه همه اروپا یا ما بجه گلک ولات اروپای مثلا گازه ده روسیا خودید کنه و وقت او ریوه ببه ریک آلترناتیف و ببه اساسی خوش بو اروپای باشه لی جبو روسیا وش ترکیه نباشه مثلا اسکندرونه جر آلترناتیف ریوه دبه و رقابت چد به مثلا روسیه کو بازارا بجن اروپای گرتیه جبروی دوردا منفعت اساسی خدا نکو بجن تاویز ده ترکیه و نظام او دکه تشته اساسی خدا یک تشتکی استراتژیک جی اوه دوردا جبرکو منفعت هر دیاد گیجه دو لی امریکا نیمت از ازم تشتکی دوردا سرده بینم هنک شروبکار جی دبیجن که او ریا کو تباست کی او ری بسر نکوه دبیجن که امریکا پلانکی وی دن هیه که دسر دیره زوره و اردنه دا ببه او باجارکی لوی داره آقای نظام کره هیه او لبعرا سور قزل دنز دبین یا دور دا ببه هنك باسا ويجي كن يعني قزل دنيزي بشك او دبا لي نورمال انا بين مثلا تشين هناك مثلا شما جبر كوريا بترولا كوجي ايران وجابتي قد خطريتنا يعني او رياك دنا لي البردا اموات زر دولتها ده حسبين بردا روسيا وامريكا اوانايه امريكا جي اساسي خود اوروبي دنگه هناك اساسي خود ان افري الترناتيف ري هري باش جا اوروبيا راهي يعني جوان را يعني شونا دو او الترناتيفات سيا كو بازار بكن درتي و ايران جي جبوكو يعني عراقي مثلا شيعيتيه واوي وبيجن علويتيا سوريا وبي اوي لوما كو بحمو هيزا خو و يعني ابوريا باوك مازن كوجا ابوريا خو كريا سوريا كو الا هي سوريا زي البيا بيلم بيستاتي بباريزم اوجي اوه وايران او مثلا هلالا او ديفيجن يا شيعيتيه كو ام بيجن اساسي اوجي ديسا مثلا كو درياسبي جي ايراني حتى ودري وجباصرا حتى يعني بيجن جاوي كركوكي حتى ودري كو كبا او رجع انرجي يعني اساسي غدا استراتيجيه هري مازم سرباناتي كرن لي طبي ابي تركيا خايني بيا مثلا كو پرچهری مازن یه کردستان به نواوان ده زانل کدر استاتویا که داره و روشا کرد باکور و خورتر ببه يعني مسألة أبا حمي شر أبا حمي بلان أبا يعني جبركو از هما وها كرت ببرم نكبم كوراي جبوكو هي 2%.
اره از هیوی دکم کو انکسه و پینکه لسر اساس ریکفتنا دهو که جاردن دست به ام بیژن هفدیتنام بکن د اوکا امریکا دا و از هیوی دکم کو یعنی ام هیوی دکم کو لهف بین و لوره اداره یک هفبش سیاسی عسکری آبوری و هر وکی دن پیک بینن و اما جوره ام درباسی باشور ببن لباشور ده ام بیژن پیشکتنین گرینگی لبا من گرینگ بو لوما مویجی کرنا مجارا چه بو یک جه باور که جیگره وزیر پیشمرگه بو یان جی رای داره که وزارت پیشمرگه گو ام لسر یک کرنا پیشمرگه ام دناب خباتو لبات دانه او دیسا جیه شانازیه هر چقدر درنگ جیمان لبله لبام پیشکتنک باشه سرمایه‌دارن باشور و سرمایه‌دارن باکور وکاکو هنکی دخوازم به همراه کارو خبات بکن اودیا بازرگانی و پیشه سازی آمده چو باشور هفدیتنان کر دوان هفدیتنان دا بریاره کل او اودال سلیمانی تکبه وک فواره که بشتاری فواره ببه و ای ورجی او ورن آمده فواره زراعته کروپرین زراعته ورن بشتاری و ببن و دیسا او اودیا بازرگانی پیش سازی آمده او الهولره و نونرتی که وکر اون لسروان هر دو مجاره به هفرا اما بکرتاسی چونکی چند دقیقه من بکرتاسی ویجی بیجن اما تمام بکن از نباورم هی اوکی خوی مجاره خوی ماین تمام بکن کلم کن نزانم اوی رژیج مرا بیجه چه نزانم کلم کن کازه بنید mesela başur yani yekkirin ahezin peşmerge bisalan ev karxebata tekkirin li heta iroyi hinek gavi di pratike da gavi buçuk atın avıtın nizam sebep çiye lehev nakin jiber vi ev bateş yana dikari xeberi jivan xeberan bi ez hevî dikim tiş lehev bikin wan hêzan yek bikin eger wan hêzan yek mekin îro sube wexta şert hatu guhertin fırsat kete dest Türkiye yan zî Iraqî ev mafek henezî ew tek bişin loma mecburun lehev bikin rojavazî hinekî giredeyî vekeye başur çi dikevî evê tesîr li rojavazî bike eger başur xurt bû rojavazî xurt dibe aliyê dinê de karbarên navbeyna bakur û başur ticaret erê baş e eger Kurd bi hev re bikarin îş kar bikin ji bo ticaretê berê her tiştê Kurdan tercih bikin ew dibî karikî baş yê peş dibî bingehekî ji bo gavadînê me arîstokrasî got nizam burjuvaziya millî tişmiştê wer ew dikarî hestê millî li bakur zî xurtur bike lê ez hêvî dikim yê bakur naçin li başûr wan Tirkî hînê Tirkî nakin ev zî mümkün e çi dibêjin wexta diçin li virê xeber didin bi çi zimanê xeber didin Kurdî yan bi Tirkî diçin wan deran Pere şîrîne dibe ku ew şîrînayiya pera zimanê wan jî şîrîn bike bi Kurdî jî hevra xeber yani weka min heye min bîr kir gavadînê ez bibêjim wexta zaroktiya min da tê bîra min ya me qeza îmran li
Sevazê ji ber ku ve demê ekonomîn li ser mal dawar ava dibû. Herî beşê herî mezin serwî bû. Ba mezî mal dewar gelekî zêde bûn. Li Sevazê tücar dihatin, wan dikiriyan digirtin dibirin Anqareyan zî ciyedinê. Ev mecbur diman Kurdiyên bibin. Yani ekonomik alî ekonomik da wexta cikek atraktif bû ve demê merov dixwazî wî zimanê zîhin bibe. Ji bo milletê Kurd zî wexta eger atraktif bî ekonomik kar bide mera nizam merov devlemend bibî wî pera qazanç bike ew ê tu bibînî ve demê giştik interese nişan bidin. Ew zî mümkün e ez hevî dikim eger zaten navbên sînor ve bibî navbêna her di parçan kar wek bibî zêdetir bibî ez pozisyona Kurdan li wî mintiqe wê xurttir bibî. Baş e. Belê Nimet Kerem. Belê ya divê xweş Kurdî gotineke divê xweş xeber min ne bawer e. Mesela yekirina pêşmerge va 20 sale 30 sale behs dikin û yani dijwar xwaneye ji bo ku ev di wî warî de gav bê avêtin divê pêşî di navbera yekîtî û PDK de dêzgaheke baweriyeke ji îro baştir çê bibe ku karbin pêşmergeyê xwe bikin yek. Yani têbîra we wextê Albright destê Kek Mesûd û Mam Celal da hevdû û got binê ne mecbûrê Iraq û Îranê ne em li birin em li pişta we ne. Win ji bo ku zora hevdû bibin yani ne mecbûrin herîre ba em li birin ve li hember her diya jî diparêzin. Yani Albright'ekî din pêwîste ku destê yekîtî û PDK bigîne hevdû bêje hûn ne mecbûrî cînarên ku neyarê we ne em li vira we biparêzin. Wê demê wê yani hîn divan wara da jî meheqeq gavên baş wê bê avêtin. Mixabin yani hem herkes desthilatdariya xwe difikire û heman demê de jî ew dewletên cînar jî yani evê ku menfaeta wan ser Kurdistanê ye dixwaze wan bera hevdû bidin wan bi kar bînin. Di wî warî de yani bivê nevê mesela referandumê û ew polîtika îstikrar û ew polîtika Partî Demokratîk Kurdistan pir derdikeve pêş. Ez hêvîdarim vê carê yekîtî tiştê ku li Kerkûkê kir yani beşekê yekîtiyê em bibêjin ya rastî jî beşek jî yekîtiyê bû hinekê heta li wê derê yani ji ku mesela Kosret Resûd ji kuştinê xelas bû. Yani di vî warî de nizanim hêvê çi were serê me ku em bizanibin ku bê me tu kesê me tune evê ku dest avêjin me cînarê me ne û heman demê de neyarê me ne. Zir dewletên mezin jî Rusya tu carê di polîtika Kurdistana Iraqê de di leha Kurda da tu carî tiştek nekiriye. Amerîka bêtir kiriye. Hêvîdarim di vî warî de ew ku Amerîka dixwaze eneke sepê eneke bîne kêleke hevdû di vî warî de bibin teref ku yeneke û PDK jî nêstirî hevdû bikin. Her çi xas di hikûmetekê de ne jî ew jî ez bawerim piranî ewa rola PDK û Kek Mesûd heye ku destê wan bernadin yani naxwazin berdin ji ber ku gelek tecrübe wanê ne baş hene. Mesela wê jî wek Kek Elî got hêvîdarim sermayedarê me yên Diyarbekir herin Hewlêrê bi Kurdî peyvin. Erê ez hema wiha bi Kurdî bibêjim ji ber ku wa bû 2 saetê me temaşevanê xwe jî westand. Silav bo hemû temaşevanan.
gelek spas ve diyara spas ji temaşevanan ra temaşevanın heja brasti he ku vakta me hevya me heneki li rojhelat dardekirin devam dikir me bahsa wî bikira me bahsa rewşa şengalê bikira qeymeqamê şengalê go Arab dikarin Arab difetilin şengalê û Arabê ku hevalbendê Daişê ne lêbelê Kurd nikarin vegerin dîsa di nûçeyek herêmî li Diyarbekir xelqê ku diçû bazara taxa Dîcle kentê buwan ra hevpeyvînek çêbûbû xelk şikayet ji bihabûna xwarin û ve xwarinên ku li bazarê de hat firotin dikirin û baza ku încar mal difrotin ewan jî digo ku xelk hindik dikire me behsa van jî bikira lêberê ev îndîman bername heftiya ku were ew ê hevkarên min wê bername hazir bikin hêvî dikim ku wêvan mijaran jî belkî têkin nave û hin pirsên we û hin em bêjin pêşniyariyên wê ku bûne jî êdî wê di bername heftiya were da bê bersîvdayîn bi rastî me nîv saet di seriya wexta xwe derbas kir ji bo ku we ew qas sebir hêşanda û li me godarî kir mala we ava gelek spas hetanî ku bernamekî dinê bimînin di xêr û xweşiyê da ew ê hevkarên me hûn û hevkarên me hûn êdî bi hev re bernamekî dinê berdewam bikin. Spas şev baş. Sev baş. Şev baş.